bernameyê kongrê bikin, em hemû hevala ji bo şehîdên 74 fermana, şehîdên xeta azadiyê deqeyekê dawayî rêzgirtin dikin. Bîranîna şehîda rêya me ronî dike saxin ticarî nabin. Kerem kin. Xêr hatin ser sera û ser çava mîrvanê qedirgiran ser çava bên em supasiya wan dikin beşdarî vê kongerê bûn. Weke hûn zanin hevano ev kongere şeşê el heyata meclisa xweser de ev kongerê şeşê tê de damezrandin. 2016 kongera berî hate avakirin. Meclisa xweser ser wî esasî hate avakirin. Çima ser esasekî rast hate danîn, karekî baş hate kirin û baş pêş de çû. Em wek Rêveberiya Xweser her yek her yek her partiyeke siyasî, her hêzeke eskerî, her dewletek resîdekî wî heye. Resîdê me jî şehîdê me ne. Ev wan şehîdê me ev şehîdê xwe em hene. Û em li serî de serokatî pîrozî dikan, em li şehîda pîrozî dikan, em li heçî însanê xêrxwazê me û dostê me em li hima pîrozî dikan, hûn serketinê ji miletê xwe re dixwazên û ên li dinya hemi zanê me çend şehîd dan, me çend zarokî li xwe dan, me çend te'b û zehmet dî, heta nuha jî hestiyê me çolan e, hêviya me Xwedê ye, kongrê serketina miletê Êzidî bê, kongerê tifaqê bê, kongerê. Însanê Êzidî û ne Êzidî jî çiyayê Şingalê de destê xwe bidin êkib biratî û hêviya me Xwedê ye mît û xayînin nêv me de nemînin, heçî însanê xayîn bê ew jî beyîn bibê û hêviya me ji Xwedê û Tawisî Meleka Êzidî bi serketî ben, dostê me bi serketî ben, heçî rêya rast pîşî me kirî serketî bê. Yên hêja, mêvanên qedirgiran, Ciwanên me, endam û delegeyên Meclisa Xweseriya Demokratîk, sibeha we hemiya bi xêr, hûn hemî ser çavê me hatin. Bi rastî ev kongir di vê demê de lidarxistina wî cihekî pîrozbahiyê ye. Di demekî ku her kes di nava aloziyê de ye, şer, pevçûn, Him ji bo çareseriyê him ji bo gurkirina şer îro cîhan di nava diyalogê de ye. Em jî weke Şengalê weke miletê Êzidî li vê derê ji bo ku em mesîrê xwe nîqaş bikin, ji bo ku em çareseriyê deynin, Em jî li vê derê kom bûne, ev kongir kongra şeşemîn e. Di nava deh sala de tekoşînekî mezin hate meşandin. Di nava deh sala berxwedaniyekî mezin hate meşandin. Em deyndarê şehîdê xwe ne. Em deyndarê malbatê şehîdê xwe ne. Em deyndarê hevjînê şehîdan e. Em deyndarê zarokê şehîdan e ku me nikarî heta niha armancên wan, xewn û xeyalên wan pêk bînin. Lê armancên wan, xewn û xeyalên wan hedefê me yê esasî ne. Ji bo Şengalekî azad, ji bo civakekî demokratîk, ji bo jinekî azad di Şengalê de em civakekî di nava wekheviyê de, di nava hezkirinê de, Em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Îro him nîqaşê xwe him tevlîbûnê xwe li ser esasê yekîtî, tifaq û çareseriyê be. Tenezulat mezinkirin e, em ê ji xwe daxin ji bo em civaka xwe xelas bikin. Em ê ji xwe kêm bikin ji bo ku em civaka xwe xelas bikin. Me jî xwest em peyama xwe bi vî rengî, bi vê şêwazê bînin ser ziman. Di vê meclisê de tekoşîn kirine, kar kirine, em spasiya wan jî dikin, em dibêjin mala we jî ava, we teqsîr nekir heta astekê we kar û xebatê xwe da meşandin û serkeftinê di kar û xebatê xwe de em dixwazin. Operasyoneke din a girîng li Şengalê piştî qirkirinê îradeya xelkê ya ji bo rêveberiyê bû. Meclîs û komîna ku di vê çerçeweyê de hatin avakirin, şêweyekî rêveberiyê yê serbixwe jî. Rayedarên navendî temsîl dikirin. Di vê pergalê de biryar li ser asta bingehîn têne girtin û bawerî û nasnameyên cuda di rêveberiyê de cîh digirin. Dema rizgariya gelê Êzidî ne di parastina hêzên derve de ye lê di pêşxistina rêxistina xwe ya xweser de ye. Ji vê perspektîfê ve parastina xwe ya ku ji hêla gelê Êzidî ve hatiye afirandin ne tenê leşkerî ye lê di heman demê de çandî, civakî û siyasî ye jî. Û fikr û ramana Rêber Apo bû. Ê ku li xwedî li Şengalê û xwedî li Êzidiya derket, Rêber Apo bû. Tevgera Azadiya Kurdistanê bû. Spasî ji bo wan dikim. Û heta niha jî ti carî civaka Êzidî nehatiye ji bîrkirinin. Her tim ji aliyê gelê Kurd ve û gelên derdor ve tê destekkirin.